Dêhna kevirê beriyê. Ez kevirek im. Kevirek berzîv. Kêrî tu tiştî nayêm. Ez nikarim bibim riknê xaniyekî an jî kevirek ji kevirên hewşekî. Ji min weye qey, ji bilî min tu kevirên din li vê dinyayê li vê dinyaya pîç û pîr nîne. Carna jî ez ji xwe re dibêjim qey ev dinya kavik hemû zinarekî yekpare ye û ez jî li ser singa wî zinarî tena serê xwe rûniştî me. Ez nizanim ji bilî min hin berzîvên din jî hene an na. Çiko ez nikarim ji ciyê xwe bilepitim. Ez her demî bê liv û tevger di heman ciyî de disekinim. Ha, lanet li şeytên! Ez derewan nekim. Carna, serê çend salan carekî, ya rastî we bivê ez nizanim demê jî bijmêrim û bipîvim. Ez ji ciyê xwe diçim ciyekî din. Kengê? Dema erdhejek çêdibe an jî heke carekî zêde baran bê û bibe şape, heta erd hemû bibe herî û li ber ava şêlû bikeve, aha wî çaxî carna ez jî hinekî ji ciyê xwe dişamitim. An nexwe hema bêje ez her wextî di ciyê xwe de sekinî me. Bêhna min fireh e. Heta tu bêjî bêhna min fireh e. Nenêrin carna dibêjin ji kerba ber jî dişeqitin. Na, na, heta niho tiştek welê min ne nedîtiye û ne jî seh kiriye û şikrê Xwedê nehatiye serê min jî. Min got çi? Min got bêhna min fireh e. Ji ber gelek sedeman bêhna min fireh e. Ya ewil ez bi xwe dizanim ango ez bi heyîna xwe dizanim. Ez ez im. Yanî ji kevirekî ne zêdetir ne jî kêmtir. Ez dizanim ez hişk im nêla serê kurdan. Ne bi keraneyekî be ez naşkêm û rika min jî di serê min de diçe. Ez ji xwe ji bo xatirê hina nerm nakim. Ji bo wan ciyê xwe naguherim. Ez ez im. We fêm kir? Ya di duyan, ez dizanim hemû zindî ji roja çêbûne heta îro tim û daîm di nav guherînekê de ne. Welê zû tên guhertin ez bi vî serê xwe yî hişk bi guhertina wan gêj dibim. Ez bi guhertina wan re nagihêm. Ez ji we re mînakekê bidim ka li wan geya û deviyan deviyên li dora min binêrin. Her demsalekê de bi rengekî ne. Geh şîn û nazik in, geh stav, stava û hişk in, geh jî dibin pûş ê rizya, pûşê riziyayî. Lê ez her wextî ji xwe re li seyra wan dikim û bi rewşa wan ji xwe re dikenim. Hûn çima bi gotinên min dikenin? Ma kevirekî hişk û nêla pola bê bêdil e, bêhest û bêaqil e? Bikenin, bikenin. Ji bîr nekin, hûn ê pêşiya min bimirin. Eyn wek wan ên li pêşiya we hatin bi min kenîn û çûn. Cihumîn. De bila ez dîsa mirûçê xwe xira nekim wê çêtir be. Ya sisiya ez ji we re bêjim bê ma çi re bêhna min fireh e. Welê li min nihêrîn ez li vê beriyê tik û tenê dixuyeyim. Na, na, ebeden na. Gelek ji we ên aqil hê min devê xwe ji hev venekirî, hê min lêv li lêvê nedayî, dizanin ez ê behsa çi bikim. Aha ew in guhdarên ezîz. Hûn ew ên din ji xwe guhdarkirina we dişibe guhdarkirina gayê li ber bilûrê. Ne li min ê ne li te yê. Sebe wê ez dixwazim guhdarên ezîz tenê bimînim civatê. Yên din hûn dikarin herin nav nivînên xwe razên. Bêhna min fireh e, çiko her rêwiyê li vê beriyê re derbas dibe, tê li ber tanişta min dirûnê û bêhna xwe ve bêhna xwe vedide. Dema bêhnvedanê de hemû sirr û xefên di dilê xwe de, ew xefên heta wê rojê ji tu kesî re venegotî û li ser singa wî bûyî giraniyek wek giraniya min, ji min re dibêje dirêse, diveçire, heta heyl û hundirê wî de hey dirêje, heta heyl di hundirê wî de hey dirije. Û cixarekî dudiyan pê dixe û dikişîne. Carna jî çavê wî dikeve ciyekî dûr û bêhemdê wî melodiya stranekî dikeve ser lêvên wî. Ji xwe ji xwe xwe re distirê. Êdî ez nikarim bêjim bê ka derdê wî çi bû û çi dilê wî de derket. Lê ez dikarim vê jî ji we re bêjim, di nav van salên bihorî de ji derd û kulên hin ji wan rêwiyan ez hema ji nişka ve dişeqitîm. Lê min dîsa jî zêde nedida der. Hûn bawer nakin werin li tanişta min binêrin. Hûn ê bibînin hê jî hin qetên min li ber kêleka min in. Piştî çend hezar salên li gorî hejmara we ya salan li ser tofana wî kalê hûn jê re dibêjin Nuh ve derbas bûbûn ez pê nizanim. Lê li gorî min wek do ne pêr bû. Berê sibê bû. Sê zarokên ji van deran, ez dizanim ji van deran bûn, ji lafta wan û meşa wan herî bêhtir jî ji xeberdana wan diyar bû ji van deran in. Hatin li ber tanişta min rawestan û bêhna xwe vedan. Bi miqdara sê çar cigara ji gundka ve sekinîn, mirov, estagfirullah, ne mirovan, keviran jî pê derdixist sekna wan ne sekneke normal e. Welê bêsebir li derdora xwe dinêrîn. Yekî ji wan qeytana pêlava xwe ya zer dişidand, yekî ji wan qurtek li ava meterê xwe yî li ber çantê pişta xwe de dida, yê din jî dûrbînek dabû ber çavên xwe û li ber li her çar kenaran dinêrî. Ji berî bêdengiya hemû dengan li di hundirê xwe de difetisîne dest pê bike, dengekî hemû bêdengiya bêdengiyê diqelêşe, diçirîne, didirîne li wê beriyê olan da. Ji hezar salên bi hejmara we carekî ez bi vî dengî neyar û kujerê bêdengiya xwezayê dibihîzim. Bi vê carê re ev bû 72 car ez vî dengê ji ser hemû dengan re dibihîzim. Xwezî min nebihîstiya. Xwezî ez bibûma Ax Xwedêyo! Ma ne ji xwe ez kevir im, kevirekî berzî vê reş û bû bêdengî. Hê jî têna germa laşê wî lehengê dûrbîn li ber çava li ser min e. Heçiyê carekî rêya wî li ber li vê beriyê bikeve û bê eniya xwe dane ser serê min wê wê germiya ez niho di hundirê xwe de diveşêrim seh bike.